Slav hevallo, hum bixir hatın kanala Pürtük Hazi. Ve hafte Pürtüka me peşmergeye. Nivîskarê wî Rehîmê Qazî. Hevallo, berê derbazî naveroka Pürtükê nebin derheqa nivîskar Rehîmê Qazî û Pürtüka me peşmerge çend peyvan bêjim. Ve Pürtüka peşmerge ji teref Rehîmê Qazî li 1959 da hatiye çapkirin. Pürtük romaneki dirokiye û behsa salên 1941 û 1945 dike divê arê da ew dike. Dema ku avakirina komara Kurdistana ya mehebatê dike. Rewşa wê demê sosyolojiya wî zemanî tîne radixeber çavê xwendevanên xwe. Zilmên ağayan û yê welat firoş, gundiyên mihtac û feqîr, zilm û zordariya rejima Îranê behs dike. Em di vî romanê de gelek esasên yani hêmanên folklorîk jî dibînin. Nivîskar bi gotina xwe bi gotinên pêşiyan jî bi gotinên mezinan jî xemilandiye û xweş kiriye Pürtüka xwe. Di romanê de em di qahremanan dibûnin ve qahremananın yek di xortên Kurd hene yani qahreman olarak yek Pîrûtê yek jî Şêrkoyê. Vana wek bûne sembol çimkî di romanê de em dibînin ki naverokê de jî behs dikin dibînin ki bi sedan peşmergeyê qehreman hene van her du xortana wek bûne sembolê wî li ser wî behs dike. Werin em kevin naveroka romanê da biaxivin. Di vê romanê de di serpêhatiya malbetekî de dest pê dike. Ve malbeta di bavê malbetê kek Mamend e. Kek Mamend wekî li gundekî jîn dibe û ema duruma wan pir xirab e. Wek ji birçan yani hem ji birçan dimirin weka ku duruma wan pir xirab e û ve çend caran diçe cen axê ji axê alîkariyê dixwaze ema axê alîkariyê li vanan nake. Kek Mamend jî vê digere dibêje ez gere herim daristanê daran tovkim û bibim bajêrê Saqizê bifroşim. Wênim ji zarokê xwe re xwarinê tiştan bêrim ku va birçîbûna wan bira birçîbûna wan hel bikim ku bira ji birçan nemirin. Yani em birçan wek ji birçan dimirin wê dewrê. Lê hema kek Mamend ji ber rewşa hewayê zivistanekî pir bi berf û tîpî û baranê ye jî ber bi xwe dide çiyayê û tere nava daristanê bi wexta rêda tere behsa lavê xwe yê pîrût dike. Em di vira de dibînin ki ja Pürtük di vê demê de ji ser serpêhatiyê pîrût da berdewam dike. Pîrût lavê kek Mamend e û divê ew jî dawa zewacê dike û dixwaze bizewce. Li hema wê dewrê li wir zewac di wê çewrê de di wan gundan da bi di awayî dibe. Awayekî bi berdêlê ye, awayekî jî bi keç revandinê dibe. Pîrût jî ji Mîrût heye keçik. Qahremanik Pîrût ji Mîrûtê hez dike. Pîrût û Mîrût ji hev du hez dikin û dixwazin bi hev re bizewicin. Gere berdêl bikin xwişkek Pîrût heye navê wî Xezalê, birayê Mîrût heye navê wî jî Şêrko ye. Vanan da ara hev de dibin em berdêlê bikin û bizewcin. Lê hema li gundê Mîrûtê ağayekî zulmkar zordestî heye Mîne ağa çünkü wê demê ağa gelekî zulmkar û zordarin çi bixwazin bi awaya wan dibe û çi bixwazin wî dikanin bikin. Ew jî çav ber dide Mîrûtê û li Mîrûtê xirabiyê dike û Mîrût jî xwe li ber vê xirabiya wanê xwe dar da dike û dimire. Vê demê Pîrût û Şêrko tola Mîrûtê dibêjin em hiltînin. Ji bo vê tolhildanê îja dest pê dike tola wan. Ji vir şunda jî em him destpêka tolhandina Pîrût û Şêrko dinin û tevû qala avakirina komara mehebatê dikin. Yani em wek dibûnin jî Kurd jî wexta hêz dikeve destê wan
dikanin xwe mafê xwe doza xwe biparêzin devrada çimkî tirs tune bivanan re hema qet natirsin dijî agan serî radikin û qet natirsin ji vanan yani em wexta ku mêze karakterê xwe dikin şêrko wek daha yekî planan çêbike wek bi sikûnetê rêva here bi wî awayî bi planê tere lê hema pîrût jî daha wek cengawer e daha pir merûvekî ji şerrê re merûvekî ji em çawa bibêjin ji de hêla gulajê de de hêla xwe parastin de daha wek bi can xwe pêşva dibe lê hema vanan vê demê serkarê cendermeyê rejima Îranê û dikujin û ji vir tefinga min destê xwe dikin îja tenê mîne axa jî dikujin ji dû van her du bûyeran pîrût û şêrko di nava nav dengê wan her derî bicî dibe û herkes nav dengê vanan dibîse vanan yedî dibêjin em daha nikarin vî warî biskin çimkî zanin ku li wir biskinin rejima Îranê leşkerê wî ser vanan da were û vanan bi cezayê bide vanan ji bo vê yekê dibêjin gere em ji vir herin terin cen dest birayê bavê şêrko ji wê terin cen wî ew ji vanan dibe dike endamê komelaya mehebatê li vir bi Qazî Mihemed re jî vanan dide naskirin dûra vanan Qazî Mihemed re di komelayê de xebatan çê dikin li vir pir xebatê ku wanê baş bi Kurtê ez dixwazim behsa wî bikim pir giring e û merwer heyret dimîne di wê demê de hûn jî zanin wexta ku şerrê cîhanê ya duyemîn e şer berdewam dike di vê demê de Qazî Mihemed rokî di sê torben tijî pirtûk dike û dide pişta vanan ji vanan re dibêje ku van pirtûkan bibin herin van gund û van deran bela bikin wexta di rêda vanan terin pîrût û şêrko de ara xwe de dişewirin di ara xwe de wek şîroveyek çî ma dibê em merivê tolhildanê ne merivê şerrê ne merivê cengê ne ma çima em van pirtûkan piştikin û dibin dibêje yani arawan da bak qiseden açılır o livraj dibine ku şer ne tenê be silah û ne tenê bi tifing û bombayan dibe şer bi xwandinê bi pirtûkan û bi nivîsan jî dibe wek ezanim ku vira pir giring e hûn jî bixwînin hûnê jî vira bibînin û li ser vira bisekin û şîrovekî çê bikin ji xwe re em vegerin dûra pişta em dibînin ku pîrût û şêrko berê hatina bûyîna endamê komelayê Kurdistanê wek fikra wan a netewebûnê tin ne em nabînin fikra wan çi ye fikra wan li ser ew e kî tola mîrûtê hildin yani li dijî ber zilma axê serî radikin disekinin lê hema wexta ku tên dibin endamê komelaya mehebeta Kurdistanê ji vir şûn de em dibînin ku fikra wan wek fikra li ser netewebûnê çê dibe û bi vî awayî îja berdewam dike çimkî em di romanê de jî dibînin ku şêrko wek dibe serbazê leşkerê komelayê wek çekên leşkeriyan li xwe dike wek bi sistemekî bi gorana sistemê berdewam dibe a dûra wexta ku pîrût tê saqizê jî bi dest dixin yani saqiz welatê ku ew jê derket saqiz bû gundê wan jî qezaya gundekî saqizê ye ve digerin tê saqizê dinin tê gundê xwe ku were malbata xwe jî bigune çimkî pir bêriya malbata xwe kiriye bavê xwe diyava xwe xwişka xwe wexta tê gundê xwe mêze dike ku bavê wî tin e û çend pêşmergeyên leşkeran dişîne mala Qerenî axa wexta dişîne me vê digerin jê re dibêjin ku axa çûye nêçîrê hûn jî dizanin kî di dîroka gelê Kurdan nêçîr wek cîgekî giring dîle di me de di nava yani çanda me de nêçirvan nêçîrî tiştekî giring e şêrko dizane ku axa çûye ku û bavê wî jî çûye ku çend pêşmergeyan dîle cem xwe û tere li bavê xwe mêze dike hevalna ez dixwazim vira
ji pirtûkê çend bendan bixûnim daha rind em ê fehm bikin. Êdî Pirût xwe li malê gelekî mijûl nekir û ber bi mala Qerenî axa ve çû. Ew pêşmergeyên ku Pirût ew şandibûn mala Qerenî axa jê re cewab şandin ku Qerenî axa bi fermendarê cendermeyan re ji paşîvan ve çûye Nêçîrê. Pirût hê ji zarokatiya xwe ve dizane ku bavê wî li kîjan cihê daristanê daran berhev dike. Bisekin bi çend pêşmergeyan ve ber bi daristanê ve çû. Piştî lêgerînekî zêde li nav daristanê û qetpala çiyê nêzîkî şivkeftê bûn. Ji nişkê vê çavê Pirût li cesedê bavê wî yê sirbiriyê req û bêruh ket, bêziya, ser û hembêz kir û qêliya bavo, bavo, can bavo. Lê tu pêjin ji kek mamend nehat û Pirût ji çavên wî yên mirî ev gotin xwandin. Di rêya bi destxistina nan da ez bi mêranî mirim. Lê min serî li hember namêrdan netewand. Da nenî. Lawê min merd be û bi mêranî bijî. Pirût û hevalê wî cenazeyekek mamend anîn gund û gelekî bi hurmet li qebrîstana pişmalan veşartin. Du roj piştî vê serpêhatiya van ew xulamên bi Qerenî axa re çûbûn vegeriyan kanîsewzeyê û gotin ku Qerenî axa fermendarê cendermeyên û zabitên din li kanîseyê de cil û bergê jinan li xwe kirine û ber bi Tehranê ve çûne. Hevalno em hatin dawiya vîdeoya xweyekî din. Bimînin di xweşiyê de û dema we baş, şeva we baş bibe. Xatirê we be.